Bibim ez bi hêvî me ku ger hazir be kî di rêzê de ye ka em hevalê me rêjî ez bizanibim gelo Doktor Salaheddîn Hido bi texmîna min hazir e ez texmîn dikim. Doktor êvar baş? Wey hêvar baş, wey tu û miletî me giş bi xêr û silamet bin, wey çavê di we giş amaçî bin. Çavê te jî ronî bin doktor cara bi rastî yekemîn e piştî ewqas sal ji kedê, ji giraniyê, ji ji dilêşiyê, ji xemgîniyê, ji gumaniyê, ji dûrbûnê, ji ji her tiştî ji yanî cara yekemîn e ku careke din Kurd bêhna hêviya dikin, bêhna bihareke siyasî xuya tê kirin, ev rêkeftina hanî li hevdu hatinî kirin ger bi çi rengî be çi astengiyê xwe jî hebin Tu zayîn, tu hemil di dinyayê de bê êş û êşek jî nîne. Tu wek kesekî pispor, kesekî têgihiştî di warê întelijînsiya de, di warê fikr û ramana kurdî de gelo bi nirîna we ev rêkeftin di derbara çi de hatiye? Li gorî berjewendiyên kurdî birine, şert û mercên lihevhatinê çi ne? Te xwend nexwend te guhdarî Kongera ragihandinê kir yan na em dikarin nirîna te bi giştî derbara vê de jî bigire fermo. Destpêkê birayê hêja silavin germ ji dêk bavkê şehîda ji malbatê şehîda bi taybet ew malbatê şehîdê di Efrînê yê ku bi şêweyekî hovane laşê wan li dervayî erdê hiştin ew kesê tundrewî pîsî hatine. Ez dest û çavê dayikê wan û malbatê wan tek û tek û maçî dikim ji Efrînê ta Dêrîkê dayik û bavkê şehîdo. Bi rastî ev jara ev rêk rêkeftinê kurdî pir cêwaz e ji rêkeftinê di berê. Ji ber ku vê jarê dewletê di zûlhêz wekû Emrîka, wekû Ferense, wekû Hilf NATO ew destê xwe di ser re girtine û di bin nêrîna wan de ye, ji ber ku muxetetê dewlî wisa dixwaze. Lewra ez spasiya her du aliya dikim. Mumkin e de niha ez bi xelkê xwe re bêjim. Me gotî Qasim heye, filan zêra ji erdê dernakeve, filan kenzo dernakeve, talim heye, nizam çi heye. Me jî digotî, xelkê me digotî, digotî Gînê hevdê ji ber ku talasimek heye ew talasim eger şêxê di jina venekin ew talasim venabe. Ez bawer dikim evê jarê ev talasim biriya hukam el alem ba'de el alihe ew dewletê di zulhêz ew talasim hate vekarin û ew dîwarê mabînê neyekbûnê hereketê kurdî hate kunkirin. Ev kunkirina çiqas biçûk bê û çiqas siba xweşber va aliyê din Jê bidin alî ya jî ku birevin ew kundbûna dê hîdî hîdî feretir bê ta ku dîwar hildiweşê wekû dîwarê Berlînê dê hilweşê. Ew jî miletê me û alem ji ber ku ev dîwar ne gora demê ye, ne gora xwestekê miletê me ye, ne gora tedhiyatê ku me dayî, ne gora ku alem çawa li me temaşe dike û çawa li me dinirê wekû Kurd çawa pêwîst e ku em rolekê di Rojhilata Navîn de bilîzin. Min berî vê jî gotî, ta ku Kurd nebûne sazî di hêla asayîşî de me tu serkeftin bi dest nexistin. Yanê temaşe ke wextê ku Kurd hindekî bûne sazî di hêlê asayîşî de te dît ku Kurdistanê bi destê Kurdistanê Seddam Husên hate girtin. Wextê Kurd asayîş li hêlê Rojava baş çêbû û bûye sazî û bi destê Emrîka û dewletên zulhêz têklî kirin, me kanî Bexdadî bida girtin û me kanî yê paş Bexdadî bida girtin. Hîjar evina mesaj in pir mezin in bo dijminêt Kurda yek û bo şemaetê şeytan yê ku min nav lênane şemaetê şeytan herd aliya çi aldar e çi derbendî ye eger vê jarê bi rastî ew hilfêt paş wan bi şêweyekî rast şol nekin yan jî muhawelekin tu pêşiya bikin raîyê vê jarê ne ku mîna Serok Barzanî ye dilbirehme raîyê di vê jarê ew jî sazî intelijensî ne lê ji heq wan werine der. Yanê bibûre yan tu gumandarî li paş van her du navên te gotine gelo yan tiştek heye? Ez wisa fêm dikim. Fermo. Em. Em xwedî mêjî ne kek Înayet. Yanê min nuqtak belkî ji min çû em wekû Yekîtiya Giştî yê Nivîskar û Rojnamevanên Kurd di vir de ne sir bû ku ev asta ku ev rûgiştiyê dewrekî yekîtiyê giştî yê nivîskar û rojnamevanên Kurd yê Sûrî tê de hebû ew jî bi çi şêweyê ez kanim zelal bikim. Ew wextê ku Beyan el Kerahiyê ku derketî ew destê mişkê îstîxbaratê dewlî derket. Ku temaşe bikin red fi'lê Kurda çawa bû. Mekatê bi dîrasatê li stratejiyê li me Kurda temaşe dikirin ku ka red fi'lê me Kurda weko her jare em kê bêjin a de Xwedê we dike ma Xwedê me cî me li cem Xwedê tine ma em kê çi bikin. Vê jarê dîtin ku bi şêweyekî mîjî, bi şêweyekî aqline me şerekî gewre û serkeftinek gewre bi pênûsa xwe kir. Fe ev ev jî cî serkeftinê ji bo Yekîtiya Giştî yê Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrê. Di derbara wê beyanê de di derbara wê beyanê de û û yanî êrişên ku Tirkiyê jî van çend rojên dawî li Kurda dixist li sînorê. Ez tême wê nuqtê. Yani belkî muhakatek heye, danûstandinek hermonîzekirin di navbera her helwestan de heye. Fermo. Bijît, bijît kek Înayet. Min mesajê te jî yê postê te jî min xwend. Bi rastî wê ye. Ev rêkeftinê çêbûye mesaj e bo dijminê di Kurda. Bo şemaat şeytan dil her aliyê de. Bo her dewletê di alemê ku Kurd jî kanin bibine ew. Te dît evro berî ku derkeve ji ber ku evê di întelîjensiyê dewletê dagirkerê di Kurdistanê, mîna Tirkiye û mîna Îranê xeberê wan heye ku dê rêkeftinek wisa çêbê. Her du bi hev re êrîşa Herêma Kurdistanê kirin. Herêma Kurdistanê ne ku mesele êrîşa PKK dikin. Ewa êrîşa Hewlêrê dikin wekû cenabê te jî aşkere kirî. Ji ber ku Hewlêr û bi taybet Serok Mesûdê Barzanî ew temsîlê ruhê netewîyê Kurdî û nîdalê teherûrê Kurdistanî dikin. Ewena mesaj in bo cenabê Serok û bo hikûmeta Herêma Kurdistanê li wir. Lewra baweriyê min çendî dê muhawele bikin û çendî hinek dê ji hundir û hinek ji derve dê muhawele bikin çûva têxine tekerê digerin vê serkeftinê vê berhatinê hevdu yê kurdî lê min soz didime miletê xwe em ê wekû Efrînê wekû Helebçe bikin saqe kesê îslamê tundrew derbas bin û em ê ew şehîdên Efrînê ku li dervayî mane û ew êşa dayik û bavkê di me li Efrînê ku evro penaber in, ew ê bibin nemûne ji alemê re dê werin ziyaretiyê me bikin û kes nikane vê rêkeftinê xirab bike. Ez ji tekez bikim ez dibînim belkî sêgoşeyîk di vir de heye, beyana ereban bi derket, ew ê nav li xwe kirine rewşenbîr û siyasetmedar û eşîrnas û kesê ereban, êl û eşîrê ereban, zêdetirî 700 navê ereb di navbera kesê Yanî navin bilind, paye bilind jî di nav wan de hebûn û her wiha wek te jî anî ziman ku êrişa Farisa, êrişa Îranê û Tirkiyê jî li ser sînorê Kurdistanê. Evane hemû signal bûn, eva hemû îşaret e. Lê yanî bi nirîna te îro Kurda bersivek dîplomasî siyasî da bi serpereştiya Serokê Şanda Emrîka. Eva ya ne rîsale bû gelo ji wan re? Bilo belê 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 niha min gotî min gotî ew cîhatê di îstîxbaratî yê dewlî biriyê mişkê di xwe yî murtezeqa. Ew beyana derxistin bû red fi'lê me sekin em jî hazir in ne hazir in. Eva pêlanek dagirtî ye, pêlanek sêkoşeyî ye, çarkoşeyî ye, belkî koşak din hebê me nedîtîbê. Lê bi rastî evro ne sir e û ne eyb e ku em bêjin pir spasî û hezar spasî ji Yekîtiya Giştî yê Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrê ku kanîn ev mesaj bixwandana û ev bersivê siyaset dixwazê ku bigînê mektebê dîrasatê di stratejî li alemê bi rastî me bi ser keftin gondewir silavê min ji hemû kesî li paş vê karî re heye. Her bijî doktor, yanê tu geşbînî gotina te yê dawî bigirim, geşbînî tu li ser vê rêkeftina han tu şewe dibînî. 100% û ev kombîna ku çêbûye di dîwarê neyekbînê kurdî de dê her herê feretir bê ta ku ew dîwar hildiweşê û nîzîk de. Baş e, spas dikim diktor li ser tevlîbûna te, nirînên te, her wiha cihê rêz û hurmetê. Ta careke din gelek spas. Îvar baş. Serçav, silamet bin. Pîroz bî. Spas. Belê mîvanê me yê di rêzê de yê dî ez mamoste xanim Leylan ger hazir be Leylan Leylan Mele Abdullah dostên me dibêjin ku Leylan ger hazir be ez ka.